Slav êvar baş, temaşevanên hêja hevan no hêvêdar te başin. Îro em ê behsa Sûriyê bikin, biryara dawiya İsraîlê heye, hemû lehevkirinên bi Sûriyê re betal kiriye. Ji vir û pêve êdî tu peyman, tu lehevkirin di navbera İsraîl û Sûriyê de çê nabe. Ev biryara dawiya Netanyahû ye. Veya em weke îşaretê şer pê nasê dikin. Em bibînin ka ber vê Kudrê ve diçe. Vê êvarê ji xwe tatbîqatên eskerî hatin destpêkirin ji aliyê İsraîlê ve. li ser xetên ku heta niha hatine bi dest xistin weke çiyayê Hermanê li wê derê niha tatbîqata eskerî vê êvarê dest pê kiriye. Ji xwe ev çend rojên îşaretê şer hebû, hin dever hatin bombekirin. Yek ji deveran jî balafirgeha nêzê Şamê bû, balafirgeha merkezî nebû lê derdora wî. Ka em binêrin İsraîl ber vê Kudrê ve diçe, ev mihîm e. Mîvanê min heye, Ronî Ruha, eger amade be. Di vê navberê de fermandarê fermandariya navendiya hêzên Amerîkayê CENTCOMê Brad Cooper ragihand ku ew piştgiriya yekgirtina hêzên Sûriya Demokratîk Xesêdî û hikûmeta Sûriyê dikin. Wekî din got her du aliyan di dehê adarê de li ser vê mijarê li hev kiriye bi münasebeta salvegera rûxîna desthilata Beşar Esad a li Sûriyê li Enstitûya Rojhata Navîn konferansekî li berxist. Ev Brad Cooperê ku em behs dikin bawekî online tevlî konferansê bû. Di derbarê stratejî Amerîkayê li Sûriyê de daxuyaniyên gelekî girîng dan, dibêje xebatê wan li ser sê xetên sereket meşin, têkoşîna li dijî Daişê, entegrasyona Qesedê ya bi hikûmeta Sûriyê re û her wiha xurtkirina hevkariya bi Şamê re. Lê wextê ku merû biryarên dawî ê İsraîlê dide ber çavan em dibînin ku ev plana Amerîkayê hinekî dûr in ji pêk hatinê. Cooper eşkere kir ku danûstandinên di navbera Qesedê û hikûmeta Sûriyê de berdewam dikin, Amerîka piştgiriyekî dide vê pêvajoyê. Yani ew pêvajoya ku behs dike Amerîka, pêvajoya entegrasyona di navbera Qesedê û hikûmeta demkîya Şamê de ye. Dibe ku di demên pêş me de hevanlo, eger şer çê bibe, eger İsraîl serdest be li Sûriyê, aniha li başûrê Sûriyê, herema di navbera Swêda, Girê Golanê û Şamê de ew der bi temamî ana hatiye bêçekirin, kontrol di destê İsraîlê de ye. Eger ev awayê bi destxistina İsraîlê ya Sûriyê bidome ber vê Bakur ve biçe, Qesedê wê entegre Sûriye bibe. Ez wextê dibêm Qesedê entegre Sûriye bibe, Sûriye jî entegre Qesedê dibe. Yani rêvebiriya temamê Şamê, rêvebiriya Sûriyê dikare bikeve destê hêzên seküler, ne tenê Qesedê, ne tenê rêveberiya Xweser, hêzên di vê çarçovê de mümkün in bana. Eger Ronî Ruha amade be dikarim te bigirim jo. Ronî merheba bixêr hatî. Spasiyata dikim ama mustehîvî dikim tu jî baş be hevalên me temaşe dikin ew jî tev baş bin derbas dibe te quraka em jî dişopînin rojava gelê Kurd a Mala te rojata ava. navîn a cîhanê tebahî em dişopînin. Mala te ava. Gelek baş e. Wê demê em hema dest pê bikin. Niha nûçeya ku mixwend daxuyaniya dawî ya Amerîkayê bû di derbarê Sûriyê, tevlîbûna Qesedê ya nava artêşê. Lê wextê ku em biryara dawî ya Netanyahû dibînin hinekî mesele cuda ye. Ka ez hema biryara dawî ya Netanyahû bixwînim ji hevala ra, İsraîlê li çiyayê Hermanê vê êvarê dest bi tatbîqateke eskerî kiriye. Çi qas rast e nizanim, çi qas hat piştrastkirin ez wî nizanim. Lê ez ê paşê wextê ku tu biaxivî ez ê biçim binêrim di nava nûçeyên nû yê ajansan de. Lê belê tiştekî heye, kifşe ye. Ofîsa Serokwezîrê İsraîlê ragihand ku hemû tekilî hevdîtinên bi şandeya Sûriyê re negihîştine rekeftinê û li hev nekirine. Yani ew werin betal kirin. Ofîsa Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu dazanîn hemû pêwendî hevdîtin dibin çavderiya Amerîkayê de beriya niha hebûn, lê mijar negihîştine rêkeftinê, têgihîştina bi Sûriyê re çênebiye. Daxuyaniya ofîsa Netanyahu piştî wê yekî hat ku medya İsraîlê diyar kiribû ku Benyamin Netanyahu di çarşoveya civîna giştî Netanyahu yekbî de red kiriye ku îmze li ser wê peymanê dayine. Yani peymanekî hebû hatibû amadekirin bi navbêkariya Amerîkayê, lê Netanyahu gotiye ez vê peymanê nas nakim, red dikim. Yani bi colanê re, bi wan çeteyan re rûnanê peyman îmze nake. Li gorî plan û projeyên xwe dimeşe İsraîl. Li ser vê tu çi dibêjî nizanim.
Kerem Kervan'ı. مامۆستا بە تایبەت پشتی دەبێت چە یەک ساڵێک سەر yani باوەڕ دەکەمێنێکی دەنگ دەرەنگ هەروتین گەل و عەجەبە تشتێکی وسایە Yani dengê tel devet gere. نایە من بە ناگەڕێ ئەمە فەناز دەبێت چە داقەپم پێرا بێژە کەرەم کە فەنا دەنگی من دەرەنگ دیێتە Na tişxora baxfe dengê te tê me ئەی tu تام bax. تامە والحاصل ساڵێک بەرێ ئەسات دوێ چە ji rejîmê Naketerka Sûriyê kir û welhasıl colanî hat Şamê hat sertext û niha îddia dike dixwaze hemî Sûriyê wek bi yek rengî bi yek baweriyê bi yek hawê çê weke tedî Tirkiye ji goya yek al û yek ol û nizanim yek netew ew jî wî hewa niha dixwaze Sûriye kontrol bike têxebin kontrola xwe lêbelê bi van pîrozbahiyên yeksaliya wan ya ku niha li ser textin di wan meşana da di wan çalekena da gefek mezin li ser hem taybet li ser Aleviya Kurda û Durziya çêbû li Sûriyê yani bana kamera da jî em lê bûn şahîd li ber kamera û heman demê ew gef li ser gelê İsraîl jî yanî hat kirin gefên qirkirinê heman demên alê Daişê yani ew rûyê xwe yani colanî yek dibe çi hevalê Bexdadî bû serokê an dibe çi yê li ser îşîdê an Daişê ew hevaltiya wî û heman demê ya dema xwe yak Cephet el Nusra vedî şêrê ser di nirxê me bi hawakî qerevat kiriye stîyoxa xwe dixwaze weke kesekî erbabe wê kanibe Sûriyê birê ve bibe lêbelê ew hêdî derdikeve derve hêza wî radîkal hevalên wî radîkal yên hemî cihadîstên laxa Sûriyê gel qetil dikirin wana hemî derdikevin derve tu ji ber ku nika wana kontrol dike ez bawer dikim ev mesela İsraîlê jî İsraîl zaten ji roja ewil da colanî nas dike armanca colanî nas dike û li hemberî wî colanê çi xeterî ava dike yani çawa artêşeke radîkal û ya ke di sloganê xwe da di menşê xwe da dibêje hedefa me Cûrîselam e yani Kuds e hedefa me Tel Avîv e artêşekeke wisa ji hêlên cîhanê çeteyên cîhadîstiyê ji hêlê cîhanê hatine wê derê xwe danî ser hev ew berî her kesî yekemîn ew armanca wan hedefa wan İsraîl e İsraîl vê yekê baş zane û lewra jî wê bi teha wî yani colanî ya teslîm nebe ala teslîmiyetê raneke ji bo xizmeta İsraîl nemeşewşûn da İsraîl teha wî qebûl nake û heta anî alê rake jî bibêje ji bo xizmeta dedmeşin İsraîlî pê baweriya xwe nîne Niha lewra İsraîl Sûriye ev çeteyên li Sûriyê çeteyên derdora Colanî hem gef li Rojavayê Kurdistanê dixwin û hem jî doh pêr beyan kirin ku ew wan mühlet daye İsraîlê ji bo ji girê Golanê derkevin ji bo ji deverên cudayê Sûriyê derkevin. Yani madem hêza wan ew qasa tune ew qasa qelsin çawa dikarin wisa li hember İsraîlê rabin? Yani dibêje ecelê bizinê tê çawanê şewan dikin. Yani vaka sana ji roja ewil da yani ji El-Qaide ji bingeha wan ewil da ji dendika xwe ji toqimê xwe ewil da û bi taybet dema Amerîka derbas bû hat axa Iraqê dagir kir û Amerîka li wê derê şer dest pê kir ji wê rojê de zaten vaka sana li ber xwe didin em vê jî vî heqê vaka sana binê dibêjin ya duşmanê xwe bikuje mafê me xwe vaka sana bi teha wî serê xwe danenîne yani colanî bi teha wî serê xwe li hemberî tu Erê ev hêza colanî li hember şer dike bi teha wî colanî serê xwe li ber daneniye colanî bi stratejiyakeke sebra a ya sebrê bi wî hewa û pêwîst be şer kiriye pêwîst be şer kiriye û pêwîst be sebr kiriye roja tukane hinekî bêdeng be pêwîst be şer kiriye pêwîst be muzakere kiriye pêwîst be çek bikaraniye pêwîst be şû bikanî ama colaniyê ji zindanên Iraqê de û hetanî niha bi teha wî
سری خدانه نیه یعنی چه دبیجم ev damarek ve İslami radikal wisa haye bi tu hawî serê xwedane niye yani şer dike ez vê pesnê colanî nadim ez dixwazim em realîtekê rastiyakekê bibîne em rastiyakekê bibîne va rastiya jî li holê ye û colanî te dî tu dibêjî ya dema eclê nizanim bizinê tê nanê şivîn dixwe an eclê mirî tê pek pêveşin tê welhasil colanî ji ewil da wisa ye yani ji ewil da ew hevalên wî ji ewil da wisa ye lê belê ez bi xwe bawer dikim niha ji deverê dina jî hêlê dibe ji kîjan yani ji deverê dina jî alîkariyê dibe kî ye weke Qatarê ye weke Tirkiye û heman demê jî ji Îranê jî ez bawer dikim têkiliya wî niha bi Îranê re xurt e têkiliya wî bi Îranê re bi Hizbullah re jê ye ji ber ku dawiya devî wana hemî îslam e yani dibe hinekî di hêla mezhebê şîî de çî bibe ama wexta mesele bibe ku mesele bibe İsraîl Şiîtî û Sunnîtî ne mesele ye yani em çi zanin em ev êrişa heftê cotmehê ya hat ser İsraîl em agahiyên wisa tabii ki em nizanin ama agahiyên di çapemeniya İsraîl de bela bû ev bû çi bû ew agahî yani gerek bi hemdemî bi hev re helekê Hamasê dest pê bikire hêladinê Hizbullah ama İsraîl zû bi Hizbullah hesiya müdahaleyê Hizbullah kir yani plan çi bû Hizbullah û Hamasê wê bi hev re ew êriş pê bikirin wata bifikire ew êrişa heftê cotmehê ya Hamasê kir heger wê çaxê Hizbullah jî li deverek din heman êriş pêk banî ba îro encam dibû cuda bana yani İsraîl dibû gelek têkita qetiriya kir mezin welhasil dema mesele dibe İsraîl Hizbullah İran vana nebin dibe li hemberî hevşar bikin ama wata mesele bibe İsraîl mesele bibe Kurd tu bawer bike vana hemî tên cem ev zakerkerên Kurdistanê de me nedîne yani dijminatiya İranî û a Tirka ji çi wextê de heye ji destpêka Osmanlı da heye heta niha ama mesele dibe Kurd tên cem hev tev planê xwe çê dikin hemberî İsraîl jî heman tişt derbasar e ev sê çar sal e em dibêjin li rojata navîn dortê dewleta Tirkiye hêzên navnetewî naxwazin Tirkiyeyekê mezin hebe li rojata navîn ji niha em dibînin em dibin şahet gav bi gav êdî dewleta Tirkiye ber bi şer ve diçe niha wextê ku İsraîl li Sûriyê serweriya xwe îlan bike gav bi gav pêş ve biçe tatbîqatên eskerî çê bike nêzîkê Şamê başûrê Sûriye bi temamî bixebin kontrola xwe dewleta Tirkî jî rehet nasekine ji belkî jî rastê vê demê hatiye ew sewqiyata wana eskerî ya pêr sê roj çar roj berê sewqiyata eskerî hêjê didome yani hem Serêkanî hem Efrînê belkî jî li hember vê yekî ama dewleta Tirk cesaret dike di rewşekî wisa de li hember İsraîlê rabe gelo yekemîn ev sevqiyat propagandanın ji ber ke îro jî çapemeniya Tirkiye de vebirên dewleta Tirkiye AKP jî anî ziman yani xwestin dibe çi ev bi plan bû wê dê rojnamevanan jî sewal kir ama belli bû ev plan bû tak rojnamevan jî sewal kir ser wê ev jî biaxivin li wê dirê tu sevqiyat nîne ez wê bibêjim tu sevqiyat nîne sevqiyat zaten serê kaniyê dagir kiriye bin desta dayê zaten girê spî dagir kiriye yani tilabiyat dagir kiriye bin Ömer desta dayê Çelik hata sewqiyetê kir Ömer Çelik got sewqiyet heye heta min bicê dagir kiriye dewleta tiştekî zaten hemû sevqiyet hat ku derdê ama bi hinek riya çetan bi hinek na tiştekî awarta nîne ew heman demê gefe li ser Rojavayên Kurdistanê ne û ne hewl li ser rêvebirên Rojavayên Kurdistanê ne li ser çapemeniya Kurd dixwaze ev têkev nav çapemeniyê ev têkev nav gelê Kurd ev têkev Rojavayê Kurdistanê jî niha ciwan birevin bibe ji şerekî din yê çawa kir li serê kaniyê pêk hat yek li Efrînê pêk hat dewleta Tirkiye xwe şerekî wisa ma dike ev propaganda ye ev propaganda ye ama dewleta Tirk û İsraîl wata wê werin hemberhev na bi tu hawî nayên hemberî hev em binê vê jî zelal bikin yani niha nayên hember ama pênce saldin wê werin hemberî hev ansî saldin wê werin hemberî hev plana niha tê meşandin li axa Sûriyê ne plana îro ye qedera Kurdan wê çawa bibe çünkü Kurd heta serûbinbûnekî li rojata navîn çê nebe Kurd nagêjin huzûrê yani Kurd bi vê pergala hey bi Tirkiye hey bi Şama hey bi dewletên İrana di vê rewşê de yani imkana ku Kurd bikaribin bigêjin huzûrê tune yani 100 salê din dewleta Tirkiye demokrasiya ku Kurd dixwazin yani Kurd li bendê ne ku serûbinbûnekî çê bibe
Jinava van kavilan em bikaribin devletên jînar ava bikin, devletê xwe ava bikin, em bikaribin li ser wan kavilan tiştekî xwe şik ava bikin. Ancak wisa mümkün ama çawa dev, dev, Devleta Türk û İsrail hatiye em beriya. İşte ez dibêjim ez qala şerekî bi fermî dikim. Şerekî bi fermî wekî bibêjin divê çi yani jetên İsrail û Tirkiyeyê li hev xin. Ez qala tiştekî fermî dikim. Yani çawa İranê çû İsrail çû İranê xist ez qala tiştekî fermî dikim. Devleta Türk û İsrail di kuda hatinin hemberî hev di destpêka şerê ev buhara Ereba nav dibe ya buhara Ereba nav dibe ji wê rojê de hatine hemberî hev ji wê rojê de hatine hemberî hev devleta Tirkiyê bi taybet yani çergê Erdogan hatiye ser text û dixwaze li rojhilata navîn xwehîn xurt bike û bandorê li ser hêzên İslamî dikeniye li rojhilata navîn ji wê rojê şûnda devleta Türk ya ez bibin pêşengiya Erdogan da ew Tirkî parantezekî hatine vekim hemberî Ronî. Ez parantezekî fermo vekim destûra we. fermo Yek jî rast û rast bêjî şer nayê meعنê ku şerê germ balafir li hemberî hevdû şer bikin ya jî merû hevdû bombe bike. Dewleta Tirkiyê ne wekî Îranê ye. Îran xwedî tecrübeye bi salanê ambargo li serê ye. Tedbîra xwe bi xwe girtiye heta niha. Dewleta Tirkiyê ne wisa ye. Dewleta Tirkiyê girêdayî derve ye. Ambargoyekî zexm ji qeda navnetewî li ser dewleta Tirkiyê hebe, milletî wî birçiya dimire, dewlet dikeve zorê, kirîn û firotina derve çênabe. Dewleta Tirkiyê di nava xwe de hilberîn çênekiriye, her tiştî xwe ve girêdayî derve ye. İsraîl bixwaze Türkiye bixe zehmetiye ji aliyê aborî ve mesela sırf ji piyasa pere a Türkiye perê xwe bikişîne ev cihûyê navnetewî eger perê xwe ji Türkiye bikişînin Türkiye dikeve. Rezîl û riswat be. Wê demê mecbûr dimîne teslîmê İsraîlê be. Yani belkî jî pêdiviya İsraîlê tune ye li hember Türkiye şer jî bike. Tevlît edibim yani devleta Türk û İran hem bi tawîn divê çi newek hevin yani ev embargoyê li ser Îranê ev 5 sala mezek ev demên dawiyê yani ev 4-5 salên dawiyê an 3-4 salên dawiyê embarîkî mezin ser Tirkiye ye ji hêla artêşê da ser heye ji hêla teknîkî ya artêşên çek û sîlah û teknolojiyan şer da hem embargokê mezin ser heye û ji hawê din da. والحاصل ام چی دبینن ام انجام او دبینن دولت ترکیه رضیایه دولت ترکیه رضیایه هم ده هندر دا رضیایه هم اجبار وقت انبار گنسر و همان دمیجی ال در ودا yani krediya خو نمایه دولت ترکیه جی لورا مثلا ایران دهان سال امبارگو سره خمنینه اما هم چیه دولت ترکیه yani pozisyonu آقا ترکیه جدایه و جواکا ترکیه جدایه والحاصل امبارگو سر دولت ترکیه به آخرت به جغرافیه da zaten demdirêj ew Türkiye nikavê rake. Adin çi ye ev polîtîqeya li hemberî Tirkiyeyê hatiye meşandin di rojhilata navîn da me gotiya piştî Lozanê an piştî 100 sal din xet hat guhertin, xet tên guhertin, armanc xetin, armanc hêz wê hêzek din wê xwe diyar bike. Welhasıl di vê derê da lemam dibêjin yani ev derfetê derketiye ev konjektûra li holê heye Kurdê dîsa kanibe jê tiştekî bi destê xwe xe yana Kurdê bibin dîsa yên 100 sal berê ji bon ol û îman û xwe didan cem vê hêzên Müslüman an cem vê hêzê Müslüman û digot em ê li hemberî kufar şer bike wî rojboyê sosyalîzmê an komünê an komünîzmê an berjewendiyên Kurd yên netewî têxe navendê û li gorê wê bimeşe leman dibêjin dibe çi bara me ye qara me ye ji 3 sala da ye em vê dibêjin em dibêjin tê yani ev bahoz tê ev boran tê hewceya rêveberên Kurd ev tiştê di navbera xwe da yê şexsî yê ji bo berjewendiyên partiya yê ji bo titla û pozisyona dev ji vê berdin werin bibin yek û hişekî Kurd têkeve holê ji berge dibe çi tofanek tê ev tofan tê di vê tofanê da Kurd xwediyê vê axênin û her kes dixwaze bi Kurdara weke müttefîq yan ha dewleta Tirkiye sawa çi dixwaze bi Kurdara bi hewakî tiştekî çêke ji berge zanin navend Kurd e navend Kurdistan e Kurd wê kanibe pozisyon bidê û ev kesên ev hêzên dixwaze
ve diroka nöh binifsine konjektörü ki nöh avakiri ve diroka nöh binifsine jî zaten Kurd ajanda wan da ye. Vakta Kurdan nekin ajanda xwe û Kurd del gel wan be proje wan dibe dereng bi ser bikeve. Yani wê bi ser bikeve feqet wê dereng bi ser bikeve. Hinekî wê bi zehmet be. Lewra dewleta Tirkiyeyê mesela roja ev pêvajo çawa dest pê kir ya mesela bi navbera bi Rêz Öcalan û dewleta Tirk da hinek çapemeniya me Kurda hinek hat nirxandin işte çalakiyê me ji bo Rêz Öcalan li Ewropa kirin ba meşana encam da min got na heyran İsrail encam da. Vata ne ji plan û projeya İsrail va ne ji gefên İsrail tirsa İsrail va deriyên İmralî nehat vekirin. Bi çend ji bo Rêz Öcalan ji demekeke dirêj roja Rêz Öcalan ev komplo dest pê kir ji axa Sûriyê derket ji wê rojê de heta niha gelê Kurd li ser nigaye. Gelê Kurd ser nigaye bi dehan Kurda xwe şewitaniye ji bo Rêz Öcalan rast e gelê Kurd ser nigaye lê bilê dewleta Tirk guh nade gelê Kurd ser nigaye çi gelê Kurd here qetil dike di Sûriyê de qetil dike dibe çi di Cizîrê de qetil dike û di Nisêbîn de qetil dike û heman demê jî şervanên wê yê kilçeyên Kurdistanê li ber xwe dide diherin çekên kimyewî da vê jî dikujin. Dewleta Tirk guh nade vê li Efrînê qet dike li serê Qaniyê qetil dike û qetil dike. Mesele çi bû dewleta Tirkiyeyên deriyê İmraliyê vekiriye ve pêvajoya dîsa derfet da vê pêvajiyê çi bû ev xeteriya li ser dewleta Tirkiye ji hêla İsraîl da. Mesele ev bû. Min ji wê çaxê de jî got. Mesela çi got? Yani dewleta Tirk dewlet hişê wê heye. Ez vê jî bibêjim yekî wek Erdogan îro ne ser Min ev gotina te anî ser ekranê ez dibêjim bila bikeve qeydan eger siyaseta İsraîlê nekete dewrê eger siyaseta İsraîlê nekete dewrê Tirkiye wê tejî te li İmraliyê ranekira. Kerem ki. Yo yani dedî du cara du dike çi dike çar. Yani viya tiştekî hewjeyê mirov nîqaş bike? Na. Ana vay mesele vay yekî vê nîqaş bike û vê jî ne wisa bû çend çepên cîhanê yekin anarşîst yekin bên mal li Ewropa hatin çalakî kir û me te çalakî kir lema dewleta Tirkiyê deriyê İmraliyê vekir wê çaxê dibe çi? Yani dibe çi? Uf ew kes gerek mirov vê heyran ji me dûr keve. Velhasıl veya zaten tiştekî sedîse de hişekî viya nizanibê bira dev ji nefîsê jî berde dev ji mikrofonê jî dev ji kamerayê jî û dev ji rêveberiyê jî û dev ji rewşenbertiyê jî berde û dev ji kurdiyê jî berde hişekî wata vê nebîne û vê qebûl neke. Ha me distane di vê dirê de tiştê girîng çi ye? Tiştê girîng dewleta Tirk hişekî wê dewletê kevne heye. Dewleta Tirk eger Erdogan îro ne li ser ba ez vê jî bibêjim avantajê gelê Kurd avantaj wê pir zêde ba. Yani Erdogan bi hawakî heta niha dewleta Tirk yek ev hêzên em behs dikin ava kirinin yek weke İngiltere yek weke yani va hêzên dewleta Tirk ava kirinin heta niha dewleta Tirk weke qolban tedgeriya. Ji roja Erdogan hatî ser Erdogan serî hember wan ala bike. Erdogan bi hawakî li ber xwe dide. Yani hêzek din îro yekî yani partiyaka din kesekî din ser Tirkiye ba encamê cuda biba. Vê jî bibêje Erdogan li ber xwe dide. Baxçelî jî daye keleka xwe li ber xwe dide. Ha Kurd vê dirê de wê çi bike ez dibêm qey sewal û dawiya devê tiştê girîng ev e. Wê sewan berjewendiyên partiya ev QDP û ev PKK û ev YNK û ev enek nizanim çi ye û çi ye wê wî hewa da ku li herêmê da ku li Kurdistanê em xwedî gotin bi wisa wên êrişî hev bikin û wîca çapemeniyê wan yani dibe çi çapemeniyê wan kamerayê wan li hemberî hev wê şer bike qelemê wan wê li hemberî hev şer bike an wên kamerê xwe mikrofonê xwe û qelemê xwe û hişê xwe û çekê xwe û retê xwe bikin yek û vê pêvajoyê bixwînin vê projektörê derketiyê holê bixwînin û gorê wê tev bigerin. Yê wê hewa nexwîn û tev negere û eger kîjan partî dibe dibe çi perspektîfa bidin derdorê xwe bidin sempatîzanê xwe û bibêjî li hemberî partiya din an hemberî adin têkeve li û tevgerê hewceya mirovê Kurd zanibe ew kes ne Kurd e ne Kurdistanî ye xizmeta Kurd û Kurdistanê nake. Ez vê bihêl dibêjim ha ez vê bihêl dibêjim. Ez dibêjim çi çünkü ez vê demek zû da dibêjim.
نهال هولی در فتکی از ویج ببیجم روجوای کردستانی ریبرین روجوای کردستانی شهروان روجوای کردستانی شرکی مزن دکه تدی دولت ترکا دگویا ام شر خوی سرخوبون نظام چناقله و کدا لهمبری 7 دولان مشارکر ev tişt li Rojavayê Kurdistanê dibe. Li hemberî heft duêlan şer dike. Rojavayê Kurdistanê li hemberî heft duêlan şer dike. Li hemberî ew xeta erebî ya li rojata navê li hemberî ya yani ez şer dikim ez nabêjim te dî de here Kipsîn Gûsîn li hemberî hemîn ereba şer dike ama li hemberî heft duêlan şer dike. Heman demê jî hêla dîplomasî da li hemberî Ewropa li hemberî Amerîka de jî dewleta Rêveberên Rojavayê Kurdistanê şerekî de ye, şerekî dîplomasî de ye. Velhasıl Rêveberên Rojavayê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê perçeyê Kurdistana biçûk şerekekî bêhempa berxwedaneke ki bêhempa dimeşîne. Lewra hewceye hemî rêveber û rêxistinên Kurdistanê serê xwe bidin hev, hişê xwe bikin yek û destê xwe di rêjî xwîşk û birayê xwe kin û bi hewakî Kurd li wê derê têk nere. Kurdî îro têk here sibê nikarin rabe ser xwe. Ha ez bibêjim îjar plan jî me ve berê hem nivîskî jî min gelek car nivîsandibû hem di vê bernama te de jî min gelek car gotibû. Min gotibû yanî İran ji rojhilata navî hat paqijkirin niha Sûriye ew dewsa İranê vala kiriye Sûriye tije kiriye. Türkiye tije kiriye. Türkiye dixwaze ew welatiya İranê dema İran lê bû Türkiye nikarî bi têketayê. Yani Türkiye ji sînorê xwe nikarî derbas bi rojhilata navîn hemî destê İranê dabû. Welhasıl piştî şerekî dûr û dirêj İsraîl İran ji herêmê paqij kir. Ew cêvala maye niha Türkiye dixwaze têkevê. Feqet ketina Türkiye li wê derê ji İsraîl re ji hebûna İranê li wê derê hîn xetertir e. Lewra di hemberî Türkiye û İsraîl la şerekî serwî nexê min tam zêde eşkere fermîne wê şerekî mezin tê meşandin. Ama plan çi ye? Plan me gotiya İran jî hat paqijkirin. Welhasıl Sûriye bi hewakî wê têkeve garantiyê wê têkeve bin kontrolan van hêzê navnetewîyê ki va konjektura ava kiriye. Ya wê têkevê ya wê têkevê wekî din çara wê nîne. Adin çi ye? Wexta ew ketê û li Iraqê heştê şabî safî bû, mesela Iraqê safî bû û welhasıl ew jî tamamî ketin min kontrola wê berî li Îranê ye. Yani ji îro da ji 6 mehdin da û hetanî 6 sal din li Îranê şerekekî mest û mezin ya wê çê bibe ya de rêveberên Îranê wê ala xwe teslîmbûnê rake û kontrola xwe berdin va hêzana yanî rejimê wê xwe biguhe. Ev çê nebe şerekî mezin çê dibe. Ew çê bû safî bû şin da çi ye? Türkiye ye. Hedef Türkiye'yi. Türkiye ve baş zane. Türkiye baş zane dema Bahçeli velhasıl Erdoğan dest ve pêvajoyê kir got beka me li ser beka me xeterî heye. Li ser beka Türkiye xeterî heye sedî sed. Berê jî divê bernama te de jî me dîsa anî bû ziman. Yani xeterî li hêla behra spî jî heye. Demeke dirêje Yunanistan û İsraîl û welhasıl Mısır û vana bi hev re têkiliye danin taybet İsraîl û Yunanistan hevalbendiyên mezin çê dike di hêla artêşê da di hêla milê leşkerî da. Li wê derê jî xeteriya dike. Türkiye wê dibîne. Min dîsa gotibû ez dîsa jî bibêjim. Türkiye têkeve xeteriyakeke mezin wê xelat bide. Wê yani Kıbrısê xelat bide da ku Kurdistan navane be. Yani Kıbrıs ne meseleyê sibê Türkiye pir zûkane wê pir zû wexta xeterî were ser wê Kıbrıs bide. Yani hêzê navnetewî çi bixwaze li Kıbrıs wê bide da ku Kurd dayîka xwe nebîne. Ha jarê Kurdê îro dibêje ji bo Kurd dayîka xwe bibîne û ez tekoşînekê dimeşînim hewceye li vana şiyar bibe. Dev ji tiştê din biçûk berdin, dev ji berjewendiyên şexsî û pozîsyon û nav û şan û şöhret û berjewendiyên partiya dev berdin. Hişê xwe bikin yek ji hev re birêz bin bi hezkirin be da ku Kurd dayîka xwe bibîne. Tiştekî dijî dibe em bi bîr bixin Ronî. Türkiye weke berê deverekî ji aliyê siyasî ve stratejîk ne ji bo welatên Ewropayê û Amerîkayê giringiya siyasiya dewleta Tirkiye pir nemaye. Zemanê berê di dema yeketiya Sovyetan de Türkiye weke qereqol bi kar danî ji bo xwe. Yani diye û nemaye.
گرنگیا ترکیه نما ji çav derxistine wisa xwe ye ji ber vê Tirkiyeya mezin bi kerî Ewropayê jî bi kerî Amerîkayê jî bi kerî İsraîlê jî naye. Rast e Tirkiye wê her tiştê xwe seferber bike ji bo bikare be pêşî li projeyekê Kurdistanê bigire. Destpêkê de anha weke fedakarî Qibris heye, dikare Qibrisê feda bike. Lê pirs ev e çima tiştekî fedayê İsraîlê nake. Ji ber ku yek ji serkêşên vê proje ku Türkiye arz dike İsraîlê. Çima Türkiye bi İsraîlê re li hev nake. Madem Musa ye. Madem yani li hember Kurda. من د برنامه تا د ثاني وزمان برنامه اكتدا بكيش انا وانا زانم يعني تشتيتي اگاهي الجمن هنا اگاهي الجمن اجي بقاج كسين يعني اگاهي مغتني جي بقاج جاكاني خو باورم تركيا ريفبرين اسرائيل زلالاني زمان تركيا دمك دريجه دفازه باسرائيل الهبك بيچه اسرائيل شو بخازه تركيا اماده اما تشتي اسرائيل جي تركيا دفازه اف هزاوي يا هجمون اف تركيا مزن في دبري دخوازه او جیبه به هیزک و پیشیل اسرائیل پلان اسرائیل پروژین اسرائیل بگره و او جوک هیزا اوتومان امپایر وک هیزا عثمانیا لوی هیزی قوتی باندوری یا ایدولوژیک همان دمیل سر همین عربا بکه و عربا الهمی الهمبری جویان توش بکه اسرائیل یکمین دخوازه و ترکیه مزن لوی داری ما قلت يا تقول هيزا تركيا وكبري تدي بوزيشن خو نخورته جبهه بهوي جغرافيك دا نا فرقورته اگر تركيا ببي هوا دوام بك برسكريكا كرد چار سر به و تركيا يعني بهوا کی پرچه نه به تركيا بي هوا دوام بك و پلان هزين هجمون تركيا جوان را بندك مزنه تركيا و تركيا موجود يا که ايرو لولي هيا بي هوا نابه يعني پروژین هزی دم سر ناکره لورا تشتی اسرائیل ترکیه دخوازه پرچبونا ترکیه اسرائیل پرچبونا ترکیه ترکیه دخوازه دبیجن کرد تبره و نبه کرد از وی یعنی بهوا کی سمپاتیا وان ویج مرها به از دی بکردالا تکیه بم و افدور ناتیه و از جی دخوازم حتانی نیوین سوریه يعني ابتشاي نام دبيجن يا هرمون تشاي هرمون ابدا برانا ازي بقرم ازي البدري حاكمتي ازي بكم والحاصل تشتيش تركيا دقازن تركيا كك على قاع تسليمية راكا يعني تشاوا تدي انجليزان تركيا الله كر وتركيا قرقول قوام بوي كوج بوي روسيا السوفيت امازن او همان تركيا دقازن فقط ما قلت يا شرقي يعني طيبت بهاتنا اردوغان ev pozisyon hatiye guhertin Erdoğan ve kabul nake. Bêje şikare bike Erdoğan meydanê dixîne Erdoğan Trump devê xwe dibêje kesek nevêre Erdoğan'a tiştekî ba kesin nikan îkna bike ez dikevim dewrê ez tedî Erdoğan îkna dikim. Erdoğan jî hatiye wê pozisyonê. Ama Erdoğan jî bluf e. Erdoğan wextê basa siyaseta İsraîlê dike, wextê dijberiya İsraîlê dike bi giranî xîtabê civaka xwe ya nava Tirkiye dike. Ji bo dengî wî nekevin. Yani hinekî ji ber ku em zanin di pişt perdê de bi İsraîlê re di nava tekiliyê de ye. Kirîn û firotina wan jî heye. Vana dibe mamosta vana devletin vana dibe anha em Kurd ji ber ke tercüman menîne ma em dibêje mesela minak didim. Yani nama Türkiye başvuru Kurdistan'ı ma ev Türkiye şef has bikin nekim mecburen be hevra hanek alveri bikin. Minak dedim Rusya ve Türkiye vana normal vana normal vana naik ve mana. Yani na megot ya dışarı navbara Rojavay Kurdistan dışarı navbara Kurda Daesh da şer demeşa ama hel kida navbara Daesh و يبقى ده جا alverek şey bu çi ha Yani desti tada petrol ha bu pişta tiştek ku dixwazim bibêjim Tayyip Erdoğan pir heskiriyê Tirkiye'nin ne? Ne ji Tirkiye pir hez dike, ne ji milletê Tirk pir hez dike. Derdê Tayyip Erdoğan hinek cuda ye. Tayyip Erdoğan xwe, derdora xwe, menfaeta xwe, meseleyê xwe aborî difikire. Her tiştî xisiye xizmeta vê yekê. Ji ber vê ye wextê ku dijberiya İsraîlê dike, dixwaze alîgirê xwe li ser piya bigire ji bo bikare be carekî din were hilbijartin. Menfaetê Tirkiye xwestiba Tayyip Erdoğan niha di rewşekê cuda dabû, niha milletê Tirk zengîn bû, dewlemend bû,
نها meseleên xwe yên siyasî zû ve hel kiribû, dewleta Tirkiye niha nava Yekîtiya Ewropayê de bû. Yani derdê Tayyip ku Tirkiye pêş bixe miletê Tirk jî ê Kurd jî bigîne refahê tunê ye. Ji ber vê di pişt perdeyê de dikare bi İsraîlê re rehet li hev bike. Ez duê manê de dibêjim. اجي دبيجم دخوازه طيب دخوازه مقوت يا تشتي نها اسرائيل دخوازه جم تركي نينه تشتي اسرائيل دخوازه دستي تركي دانينه بدي مسألة هو يانا راسته دخوازه وطبعا كي تشتي هري جرين جبوي طيب شيء جبوي طيب برجندي وي شخصيه ما طبعا طيب دولته كبره بدو دولته خوش حاسك يعني زوي طبعا كي وصل بينهم ووصل يعني اما Ez ام bawer nakim. بروجه نا دست بيكريه يعني Yok da bir rêveberê Tirkiyeyê yani rêveberê Tirkiyeyê ma Tirkiye ji şexsekî pêk nayê Tirkiye ji artêşekê pêk tê ji hêza Palastinê ya divê çi ya polîsa pêk tê û ji hasil em qala dewleteke bi saziyê xwe hîn bihêz xurt lorê heye yani em qala divê çi Rojavayê Kurdistanê nake bibêjin hîn tedî sazî wê tune hîn kesekî tenê bi rêveder welhasil Rojavayê Kurdistan jî newsaya ama em qala dewleteke bilingehek wê dûr û dirêj heye ama دوی دری دا تشتی هری گرین اوه yani ev mesela پیواجویا نهایی رو دست بیکریه نه پروژه طیبه پروژه عقلی دولتیه روژه اولدان بید بجیم پروژه عقلی دولتیه طیب تیدایه باخچلی تیدایه پرینچک مرینچک هر کس تیدایه پروژه عقلی دولتیه دوی دری دا ای جید ترسه دا کو ev proje ev پیواجویا نهاد مشه و چقدر ضرری بده اردوغان جهلا دنگادا جهلا دیساک سرتاک بمینه نمینه راسته لوی دری اردوغان وی خطری دبینه yani به راسته اردوغان تاکتیوی شتیوی برجواندی دما هلک وی لواز هبه قضا نافنتوی دا مثلا یکی وقت ترامپ یکی وقت دن واتا وی لوازتیا وی تینه زمان یا دبیجن امی وابکن یا وی وصا به راسته اردوغان دبه پسک Erdoğan dibe pislik raste ama ev projeye navbera yani Kurda û Türkada dest pêkiriye ne proje Erdoğan'e ev projeya devleta Türkiye'de Bahçeli têda ye dibêjim devê xwe dibêjin artêş têda ye ev projeya devletê ye yani ji hêza Kurdê tevgera azadiyê ya Kurd ya ki çend sala ye berxweda ye jî re dibêje heyrana şert bê şert û merçûnê were testî bibe mafê hêviyê yê ki birêz cilan em ê bidinê û em ê jî mafyê em ê wan efû bikin wê misogeriyê jî bidin we da hûnê nekevin hefs û zindana vê ye ama mesele li ku da çî bûye tirsa ji tirsa Rojava dest pê kir û tabikî hîn wê da yani wexta Rojava bikeve li gorî Tirkiyê Rojavaya ke Kurd li wê derê pozisyonekî bibîne gelek car mutebiran nîqaş kiriye ev têk mana du perçên Kurdistanê êdî misoger dibin yek başûr e û yek Rojava ye waxta her du bawakî xwe ve bibe zaten ev her du hêlkane xwe xwedî bikin fermtiyakeke başûrê Kurdistanê heye yani fermî ye welhasil waxta fermtiyaka Rojavayê Kurdistanê çê bibe û bawakî ev tercüba başûrê Kurdistanê petrola xwe çawa difiroşe û çawa dike ew wê derê Rojavayê Kurdistanê başûrê Kurdistanê kane hev du xwedî bike ev bandorê li Îranê dike ev bandorê li Tirkiye dike yani Tirkiye Bakurê Kurdistanê Rojhilatê Kurdistanê dike Rojavayê Kurdistanê xelas bibe ne yani imkana xwe nîne da ku 10 sal an 20 sal dirêj bi xelasiya Bakurê Kurdistanê Tirkiye vê baş zelal dibîne Rojavayê Kurdistanê xelas bibe Bakurê Kurdistanê xelas dibe Ronî em hinek behsa meseleyê navxeyê Kurdan bikin ez tekiliya di navbera Partiya Karkerên Kurdistanê û PDK de merex dikim. Ji şerê di navbera Rêzdar Mesûd Barzanî û Dewlet Baxçelî de me fehm kir ku di navbera PDK û dewleta Tirkiyeyê de tekiliyekî wisa kûr xuya nake ji ber ku tekilî hebiya Dewlet Baxçelî êrişê Barzanî nedikir Barzanî jî ew qasa bi dijwarî sert bersiv nedida Baxçelî ev xuya dike ku tekiliya wan wisa ne kûr e lê em dibînin ku Amerîka bütçe vedixetîne ji pêşmerge re ji PDK re ji herêma Başûrê Kurdistanê re em dibînin ku Amerîkayê di dîroka xwe de di dünyayê de
konsolosxanaya herî mezin a Amerikayê li Hewlêrê vekiriye. Yani 500 metro wisa dirêj, 400 metro wisa dirêj, avahiyekî pir berfir e, têda hûn çi bibêjin hene. Yani weke bajarekî, weke gundekî ava kiriye li Hewlêrê. Vaya hemî îşaretê çi ye? Yani derket holê ku Başûrê Kurdistanê pişta xwe de Amerîkayê. Derket holê ku tekîliya Başûrê Kurdistanê zêde bi dewleta Tirkiye re tune, zêde bi Amerîkayê re heye. Vaya îşaretê çi ye? Îje em dibînin konferans, sempozyum tên organize kirin, rêveberên Rojavayê Kurdistanê tên tevlî dibin, bi navbengkariya Amerîkayê. Zelevana hemî îşaretê çi ne? Partiya Karkerên Kurdistanê divê derê de di kîjan pozisyonê da ye? Bi yenekê re jî em zanin tekîlî heye, baş e. Hinekî tekîliyê nava Kurdan tu şîrove bikî bi çavê te tu çi wa dibînî merak dikim. Yani ev dibê çi nehêsane mirov bi rastî weke Kurdekî tekilî nav Kurda şîrokirina wê hinekî zor e. Di navbera partiyên Kurda da yani nam qala sên hêzên bingehîn dike. Em qala kê dikin? Em qala yek xeta Celal Telebanî dike, yek xeta Molla Mustafa Barzanî mezin dike û em qala xeta Birêz Öcalan dike. Hal axa li ser axa Kurdistanê ev sê xetên Kurd hene. Welhasil di vê derê de niha li Başûrê Kurdistanê di qala navnetewî de ev hatiye naskirin û tercübakek wan heye hem di dîplomasiyê de û welhasil yanî bingehek çêbûye ji bo tukane bi dewletekê verê bi dewlet mana wê çi ye? Organization yani sazî ne, sazîbûn e. Sazî li ku hebe li wir dewletek heye. Ciyê sazî lê nîn ve kes bi xwe biryarê bide û bij awa bike û fermanê bide emra bide li wê dilê dewlet mîne. Dewlet ji saziya pêk dike. Yani li kî saziya wî Kurd ve saziyê Kurd li ku hebe li wir dewletek Kurd heye. Welhasil sazî hatin avakirin, zanîngeh hatin avakirin. Mesela Rojavayê Kurdistanê sazî jî çêbûnin, zanîngeh jî çêbûnin. Em dibên çi ev tiştê herî Kurd ji bo Kurdan ev in. Yani saziyê Kurd çêbibin, zanîngehê Kurd çêbibin, vana gafên, toximên, tovên dewletê yekemîn in. Heta em dibên dewlet dibe hinek jî qicik bi bira ne dewlet be, bira stan be, bira stargehek be. Dibe bibêjin na ev nizanim erkek egemen zîniyetiye dibe wisa bêjî bira ne dewlet be, bira ne dewlê be gotina Erebî be, bira stan be gotinek Kurdî ye. Stan yani stations, state, standing an stargehek. Welhasil bira ew be. Di vê derê de di navbera partiyên Kurda da mixabin rikik û piştbirkeke şexsî û heman demî rêxistinî îdeolojîk heye. Ev ya ki dijminê Kurdî herî mezin ev e. Dijminê Kurdî herî mezin bi xwe ye. Yani ev rika wî, ev çavnebariya wî, ev pêşbirka li hemberî birayê xwe li hemberî ev da di rik û pêşbirkê danin tiştê herî mezin ev e. Lê xuya ye ez vê jî bibêjim çendakî berê jî min Twitter'a xwe de jî parve kiribû wexta Baxçelî tedî êrişî ser Barzanî kir min got ez hêvî dikim çapemeniya Kurd ji hinek çapemeniya Kurd ew jî xwe nedin hêla Baxçelî û êrişî Barzanî nekin. Ji ber ge îro wexta tu neyar yani wexta neyar êrişî Birêz Öcalan an Barzanî an Mazlûm Kobanî û an Telebanî têkin mana êrişî Kurda hemiya kiriye. Wê çaxî gerek Kurd xwe nedikilekî. Ez bi xwe vê jî bibêjim dewleta Türk di li vir tevgerê de ye. Bi hewakî li hemberî Barzanî yani dewleta Türk ji bo Barzanî nota xwe girt. Barzanî ev konferansana pêk anî û Osman Baydemir û Mazlûm Kobanî û İlham Ahmed û bi hewakî di qada navnetewî da dibe çi ew atmosfereke yekitiya Kurd çêkir li wê derê not hat girtin. Barzanî wê bedelê bide, not hatiye girtin. û hele Barzanî jerê hat cizîrê çünkü bi hewakî jî Barzanî piştgiriyên di vê pêvajoyê. Yani hem bi dewleta Tirkiye re hem bi hêla Kurdidin re têkiliyê de ye vê pêvajoyê piştgiriyê dide.
لê belê ev hatina berzanî ya cizîra botan û ev alaqa gel ji bo wî û ev acizkirina rêvebirên dewleta Tirk û çapemeniya Tirkiyê xuyayê dewleta Tirkiyê tê keve li bû tevgerê da ku hêzên Kurd bi hawakî bînin hemberî hev êrîş were ser Berzanî ya ji hêla Berzanî da ya ji hêla dibe çare hinek saziyê din da an ji hêla hinek çapemeniya din da êrîş were ser hêleke din Kurd. Çapemeniya Kurd li vê derê bûye maşe. Maşe ji bo destê te neşe û te radihêlin maşê radihêle agir. Çapemeniya Kurd li vê derê bûye maşe an wê bibe maşe. Lê hewceyê nebe maşe. Çünkü herî dawiyê ûçum tiştekî balkêş got. Yani bang li rêvebirên gelê Kurd kir got terwe hinekên li hemberî vê pêvajoyê henin û dixwaze vê pêvajoya bi ser nekevenin. Hûn hewcenin wa kesana bêtesîr bike. Bêtesîr jî te jî di YouTube'a xwe de anî bisiman. Vaqta gerîla şehîd diketin dewleta Tirk gerîlayên Kurdistanê qetil dikirin digot me bêtesîr kir. Velhasıl û çûmê bi navê dewletê peyvî bang li hêla gelê Kurd kir an rêxistina gelê Kurd kir an tevgera azadiyê kir ku kesên di nav vê rêxistinê da yek piştgiriyên nadin vê pêvajoyê û rixmê wê dixwaze vê pêvajoyê xira bikin hewcenên wa kesana bên tesîr kirin. Heman demê çi got heman demê çi got ez vê gotinê jî pê vekim heman demê jî got li hemberî van hêzên hegemon yek dixwaze li rojhilata navîn qirîz û qeyranan derxe û yekîtiya Kurd û Türk û nizanim çi û ereban pêk nîne li hemberî wan jî hewceye tavra xwe nerîna xwe sekna xwe hûn nîşan bidin. Yani li hemberî İsraîl û Amerîka him çapemeniya we him hûn gerek yani bişolin. Kesên xwedî bi nav û deng hewceye êrîş bike û çapemenî jî nûça çêke di hemberî İsraîl da. Hêdî em car carna nûça dibînin nûçeyên yani mesela ez vê jî kanî vira vê eşkere bibêjim nav bidin. Yani Mezopotamya ajansa Mezopotamya yani do nûçakek li ser İsraîl çêkiribû. Yani ku da rahîştayî nedibû sone çawa. Dema lêzî kuyet dibe çev li herêma Durziyan li ser çi bû? destên leşkerî li herêma Durziyan li ser çi bû İsraîl vatandaşlara ateş açtı. Suriyeli vatandaşlara ateş açtı. Tiştekî wisa Mezopotamya. Twitter'a xwe de jî parve kiriye. Velhasıl li wê derê li hemberî ev kesên radîkal wanên cihadîst yên Colanî li wê derê bi hawakî antisematîst hem yani çalakekê li hemberî wan eskerana pêk tîne û her wiha weke êrîş pê yani gel vê êrîş dike. Ev li wê derê jî İsraîlê jî weke fîşek bikar anîne. Li hemberî çi? Li hemberî Colanî. Li hemberî kesên leşkerên Colanî. Mezopotamya ev li hemberî vatandaşlara karşı İsrail gerçek mermi mi kullandı? İşte yoksa vatandaşlar yani Colani leşkerên Colani Allahu Ekber dibêjin û êrişî derat kirin kîne û şûna bûne vatandaşlar. Ha avaya yek ev xetakek adin tu dikeve endurê nûçeyê yani madem ki te nûçakek da gerek tu çavkaniya wê bidibe. Bibêje çavkanî ev an li goreyî vê ajansa nizanim çi yan nûçeyan dibêje an tê gotin filan bûye. Ya tu ne wê dibêje tu dîrek biryar dide û ew ê jî ew cihadîstana jî tu dibêje vatandaşlar. Yani tu qala zarokên Amedê nake tu qala li deveran meselekî ne Ronî ne meselekî dine ev nîşana çapemeniya Kurd jî gerek şiyar be. Ew meselekî din e ya tamam lê tiştekî heye ez dizanim divê demê de ku li Bakurê Kurdistanê Tirkiye pêvajoyî dest pê kiriye di navbera Tirkiye û Kurdan de bi xêra vê pêvajoyê navbera Kurdan pir xweş bû konferans çêbûn sempozyum çêbûn civîn çêbûn pir çûyîn û hatin çêbû pir xweş e ji vir û pêve di çapemeniya Kurd de hele piştî ûçûm hele piştî daxuyaniya ûçûm
ji vir û vê saetê şûn ve di çapemeniya Kurd de di şîroveyên siyasetmedarê me de tiştekî di derbarê problemên navxweyên Kurdan de were ziman. Kurd li hemberî hebû dû werin sûrkirin. Ez dibêjim dikeve xizmeta dewleta Tirkiye, dikeve xizmeta ûçû. Yani ez Hain. wisa dikarim Hain şîrove diya ki herî mezine ev kîjan hêl be ez vêj bibêjim ev kîjan hêl be hêla Başûrê Kurdistanê be an hêla Bakurê Kurdistanê an hêla Rojavayê Kurdistanê be. eger Kîjan hêl be. çapemeniya hêl be. Başûrê Kurdistanê jî çapemeniya Başûrê Kurdistanê be çapemeniya Bakur be fex nake. Siyasetmedarên PDK bin yan jî ê Bakurî bin fex nake. Di vê pozisyonê de, di vê rewşê de li dijberî hev werin sôrkirin, dawa şer were kirin, hevçûn, problemên navxweyî di vê demê de eger derkevin holê, ez dibêjim veya provokasyon e. Veya xizmeta dewleta Tirkiye dike bi zanebûn tê derxistin. Ez di wê qenaetê de me. Di vê dewrê de dibêjim ha. Aynen wisa ye. Karşıya tiştî binê wisa bikim ji ber ez cana çapemeniya me nesim ez ava rojanan dibînim sana çi dibînim. Yani sernûçe bi Türkî tabii Türkî jî ye. Sernûçe başvurda katliamların üstü örtülüyor. Ya nabe sernûçe kîjan katliam li başvur bûye Mediye. Tu dikevî yani rast e jinek hatiye kuştin an dijin yani çilekî bî tamam da yani ev çawa manşet davêje. Başvurda katliamların üstü örtülüyor. Ya ev çawa manşete davêje. Tu niyete da var pirsgirêkeye. Yani tu bir bejel başvuru Kurdistanê li filan derê jin hatiye kuştin zam çeçiçi nûça hatê bide. Yani li hemberî hev an welhasıl yani di vê derê da ez vê bibêjim ki di çapemeniya Kurda li hemberî Kurd propaganda anti-propaganda li hemberî kê çêbibe weke ronî weke rojnamevanekî weke kesekî di nifistîne alê qelemê ye ez dê bertek bidim. Ev ji Rûdawê da were ev ji Stêrkê da were. Ev ji Mezopotamya da were ev nizanim adin da were. Kurd li hemberî Kurd me wekî endamên çapemenî bûyerekî çê bibe li deverekî jinek were qetilkirin heta ku em neçin ku jer peyda nekin delîl îspat em peyda nekin em nikarin tiştekî îdia bikin bavê jin hortê û em ya Tirkiye de tiştekî wisa heye üstü örtülmek isteniyor mesela. Kî dixwaze? Kivşinin e. Ê ku dixwaze serî were nixumandin kivşinin e. Tê xwestin. Mesela ev di Kurdî de tune ye. Tê xwestin ser vê komkujiyê were girtin. Ya kî dixwaze? Ez bi salan e ji van cûreyê nûçeyê hez nakim. Kengî hatiye ber min di redaksiyonê de ez davêjim. Ez dibêjim Devleta Tirkiye jî na. Mesela kesekî di nava dewletê de yan jî saziyekî di nava dewletê de dixwaze. Ê dixwaze kivşe ser vê komkujiyê bigire. Mesela Bakurê Kurdistanê jî pir jin têne kuştin, qetilkirin. Niha em kî sûcbar bikin? Şaredariyê nikarin ez û tu jî ser aqifîn me got em çi bikin? Delîl Mesela holê nîn li be ez te pîroz dikim, heqeten ez te pîroz bikim. Mesela ji hevala re jî bibêjim. Ev demekî li Bakurê Kurdistanê, li Cizrê, li Herêma Botanê, li Dêrsimê em dibînin ku meseleyên fihûşî hene. Em dibînin ku jin têne qetilkirin. Dibin navê xwekuştinê de. Dibêjin xwekuştiyê. Paşê min û Ronî me telefonê hin hevalan kir. Hin çavkaniyan kir li Dêrsimê, li Botanê. Me dît ku di nava meselê de hêzên polîs, hêzên artêşa Tirkiye ne. Baş e? Me dît ku gelek jinên Kurd dikin xefika. Gelekê wan wekî ajan bikartînin. Wextê ku ew ajanê wan deşîfre dibe bi şiklekî rojekî kuştî tê dîtin. Anha jî gelek jin hene, gelek mêr jî hene fealin wekî ajan dixebitin yani ji polîsan re jî. Ronî got em nikarin bikevin navê. Çima? Di destê me de delîl, îspat, şahid tune ye. Em nikarin bikevin navê. Heta ku em şahidê xwe peyda nekin, em dengî wî qeyt nekin û em bi xwe jî pê bawer nekin, em nikarin tiştekî wekî îdayekî bavê jin holê. Mesela em zanin otobüstê
keç û jina kom dike li otobüsê sar dike dibin navê ger û geştê de derbasî bajarê Tirkiye dike wana bi şiklekî pêşkeş dikin yani. Vana em zanin. Ka ez vê bibêjim yani keçê Ama me em di herin nikarin. lîsê herî di herin lîsê welhasıl bi navên ki bibin dibe çe ji bo hevdû bibînin bi her civaka Türk û nizanim Çanakkale ku tiştê sadî Kaynaşma. tiştê tekil Navî kaynaşma herî kaynaşma kaynaşma projesi. Teşkîşi Ama polis hemî kaynaşma. jî keça dibin û dibin organizasyona polîsa da hemî jî keçê Kurdin. Em vê zanin lê destê me de an em tiştekî bibêjin ev heye awa bûye em hewceya destê me de çavkanî hebin. Em hinek netirsin çavkaniya bidime bê heyran li gundê me wa bû li filan derê wa bû li filan gundî wa bû di filan dîrokê da wisa bû. Ya em welhasıl ya hemîn dimî hev tişt ji bo çapemeniya Kurd jî ez dibêjim ya tu dibêje li başûrê Kurdistanê ser qetilama dixwaze bêgutin. Tu dibê qetilam ne tiştekî hin dike wata qetilam em xala bidahan kes bi hev re gerek bê kuştin. Ev qetilame. İnsaneke şahsiyatî kuştin ha jin ha mêr. Ê li her derê dibe ser welhasıl helal viya tu li hemberî yani başûrê Kurdistanê an Bakurê Kurdistanê bakê çapemeniya Kurd tu vê bi kar bîne û derekeke îro bifikire ez bibêjim li Rojavayê Kurdistanê ser qetilama tê girtin. Ya ev ne normal e. Ev ne normal e. Ama o ji bo başûrê Kurdistanê tu dibêje gelekî me em serxweşin em dibê normal e. Yani wexta bifikire ez weke rojnamevanekî ez manşetê dabêjim nivîsekê çê dikim li Rojavayê Kurdistanê ser qetilama tê girtin. Yani ev normal e mamoste. Rast e. Mesela dibê çima dikevin va xefikan hevan no mesele ne ew e. Mesele wextê ku tu li Bakurê Kurdistanê bî tu çî lîsê tu çî tu gencekî azê bî 17-18 salî kaynaşma perê rêya te dide perê otêla te dide te dibe Çanakkale Edirne Walî organize dike dibe çe yani mekteb xwe vê organize dike welhasıl ev dewlet organize dike. Devlet organize dike dibin hefteyekî digerîn li wan dera li wan dera jî însanan bi wan didin naskirin telefonê hev digirin êdî wextê ku telefonê hev girtin ew kaynaşma wextê çê bû êdî ew keçik vegere Bakurê Kurdistanê jî ew kaynaşma dewam dike êdî kaynaşma Evê telefona wê digirê jî bi gilbê xwe ji bo ajantiyê zaten dibin mesele zaten plana wan heye pirê xwe polîsin pirê xwe uzman çavuşin pirê xwe endamê mîtênin yani em jî demeke dirêj ez mamosteyî em ser vê dibe axifin em çawakan dosyakê çêkin em çaw em di nerûn nanerin destê me de çavkanî nîne dawka em dibe çe em li vê derê ser wê biaxifin ji ber ku çavkanî nîne bez kanim hezar tiştî bêjim eman nabe hewce ya tu mesela kız wisa bibêje tiştekî bibêje wata tiştekî te dî derheqê nûçakê çi dike çavkanî te hebe ser rast bike çavkanî te nahebe çavkanî te tune be te çêviyê tu bêjî mij filan çavkaniyê girtiye min ji nûçeya em bêjin nûpelê girtiye ew dibe mesela nûpelê welhasıl di vê derê da vê hişyariya xwe em dîsa bikin mamoste di vê dema di vê dîroka hewqas xeter da di vê konjektûra ewa dibe çe dibe ku Kurd kanibe germiya xwe cila xwe ji avê derxe cila xwe ji avê derxe di vê deverê da wexta Kurd li hemberî hevdî sor bikin çavsoriya li hev bike ji kîjan hêlê da hewceya mirov nealetê lê bîne hewceya mirov dibe çe tûfî nav cavake lewra ev girîng e ev bangewazî ji hêla min de weke ronî ji hemî Kurdaran binerin kîjan hêlê kîjan saziyên Kurd kîjan partiyê Kurd li hemberî hev neçên axifî hewceya mirov bertek bidin gel kane tişta ser rast dike wexta gel dibe çe hintika xwe li masê xe gelê tişta ser rast dike yani di vê dewrê de divê mirov hesas be heta di dewrekî wisa de ku em rabûne ji dewlet baxçelî re dibêjin Birêz Baxçelî di vê dewrê de ku em dibêjin Birêz Tayyip Erdogan êdî tekîlî gelekî baş bûye divê mirov nikare di nava Kurdan de divê dijberî çêne be ronî dibêjim baş e mala te ava eger tiştekî gotinê te dawî hebe bigirin ez jî vê gotinê bikim yani Kurdê kanibe bi Baxçelî rojnamevanê Kurd yê kanibe ji jê re bibêje Sayîn Baxçelî û kanibe Kurdê kanibe bi Baxçelî re aştiyê bike wexta nikanibe Kurdê xwe re aştiyê bike ew derewa dike welhasıl ev girîng e ew derewa dike
او وی چاغی دروادگه او نخوه او کوله او کرد yani farnak ez vê bêhêl dibêjim ez vê jî bêjim ha bêhêl ez kesekî di himêza di çavkaniya tevgera azadiya de mezin bûm ez vê bêhêl dibêjim hêla min çi ye hêla min berjewendiyê Kurd e kîjan hêl be di vê derê de kesekî kanibe her îro bi rêveberên Bagdayê ra wexta destê xwe bidî û nika bi destê xwe bide Kurd Rêveberên Îranê re kane bi destê xwe bide wan nika destê xwe bide birayê xwe Kurd destê xwe bide Colanê û nika destê xwe bide birayê xwe Kurd ew kes ne Kurd dere dike ji Cizîrê dostên me li me temaşe dikin navê kanala me lêkirine Dengê Kurdistan mala wê ava her hebin gelek heval dost li me temaşe dikin ji her derê cîhanê ji bo Slavê temaşemenê me xwe dixwazim Kazakistan Cizîrê bikim dixwazim slavê xwe Cizîrê bikim û dewletê jî niha giraniya xwe herî mezin dayê ser Cizîra Botan da ku asîmile bike niha ev planê dewleta Tirkiye qirêj hemî bingeha wan giraniya dewletê ye herî mezin Cizîra Botan ji ber ke rihê berxwedana tevgera azadiyê berxwedana Kurd û Kurdistanê ta ji sedan salan bigire li wê derê yani werî qewîm bû anha Cizîra Botan yek ji herêma ye yek di hedefa dewleta Tirk da ye da ku civakê birizîne dostên me ê Kanadayê li me temaşe dikin mala wê ava silav rêz ji we re her hebin gelek spas dikim hevando mala wê ava Ronî her hebî dîsa xweş bû înterneta te hinek baştir be em vî înterneta te çawa nizanim em sîstema fiber bikişînin mala te mesela nivişta zîna begê miştara gotu an bûye ka car dibêjim bila hevalê me jî bibîse û çi mesele bû ya mesela nivişta zîna begê keça wê bi xwe da dimîst bi xwe da dimîst îjarê çû gwazêjara niviştekî çû cem şêxekî mezin got niviştê çêkim da ku xwe da nemîze derî berê wisa bû welhasil anî bi stûyê keça xwe da kir îja keça wê bi xwe da rî ji wê rojê û şînda jî keçikê bi xwe da dirî îjarê ji wê rojê û şînda li welatê me em dibêje tiştekî tedî tu dixwaze destê xwe davêje dixwaze serrast bike û hîn xira dibe em dibêje bûye mesela nivişta zîna begê Ji înterneta me jî wisa bû yanî mala ciyê ez berê lê nedikşandin ha derketime malek din li wê derê tewhîm pîs bûye min jî hêvî dikir kêfa min dihat li wê derê înterneta min wê xweş bişîne ji zatim gole bûye mesela nivişta zîna begê yanî herî dest pê didin tewhîm pîs de Tamam tu em te ji pozisyona zîna begê derbixin mala te ava navê kanala me lê kirin Dengê Kurdistan heqeten ez nizanim çawa çêbû me qaşû me ya nav pir nav li me dikin dibêjin xeta netewî pir telefon tên dibêt hûn xeta netewî ne ew dibe Dengê Kurdistanê süper tişte hûn here bin mala we ava Ronî gerek spas dikim Mamoste ez jî spasiya te dikim û hevalên me temaşe dikim hemiya spas dikim û ev kanala Bedran dere ya ku ji dema me wî da yek ji televizyonê Kurd e û li vê derê bi hewakî ev derfet ji me re ava kiriye hewcê yên piştiriya mezin bidin te û ez vê jî bibêjim niha li çapemeniya Kurd da ez li du kes te gudarî dikim yek Güney Aslanê û yek tu ye Güney Aslan bi Tirkî dike jî dîsa ne mesele ye feqet yanî bi hewakî ez ruhê hem rojnamavantiyê dibînim û heman demê jî di kanala Bedran de ruhê Kurdî Kurdistanî û ruhê rojnamavantiyê û welhasil yanî kanala te karê tu sê televizyona tu dike ez vê bibêjim mala te ava ez ji Güney Aslan pir hez dikim me pêra qise kir min got mamoste were em dem bi dem bername çê bikin tenduristiyê wî pir nemüsaîd ji bo ku bikaribe qasê saetekî wisa me re bidomîne yek jî di mesela Kurdî de cana dikeve zehmetiyê me jî got tamam em te nevestînin qet ne mesele ye ama mamoste Güney Aslan kengê bixwaze ev kanala wî ye ez jî ji we rîca dikim hûn jî biçin kanala Güney Aslan bişopînin bibin abone em kanala wî jî bi pêş bixin û her wiha nûpel jî heye nûpel jî bişopînin hem Kurdiye hem Tirkiye ew qas her hebî نوپل yani nûpel nûçe ye binivîskî ye malpere ez jî weke nivîskarekî wê derê yerî malper e ez jî weke nivîskarekî hem dinivîsînim û hem jî nûçar bo wan car carna çê dikim dosya çê dikim di pê çerpevîna çê dikim
زیوی دیکم herkes bişopine takip bike taybet ser Twitter'ı bişopinen ama mamoste ve mamoste günay aslan kanala YouTube kesi nam evrak da yediken biçen bişopinen biçe zikir başvurumuz. Pas mamoste bote. Gelek spas. Hatırı ve selam.